Komela Sobarto ya ku giringiyê dide dîrok û keltorê Kurdî, li bajarê Qamişlo semînareke hevpeyvîn li dar xist. Di bin navê rola komên folklorî di aliyê avakirin û pêşxistina keltorê Kurdî de û bi amadebûna çar komên folklorî wek Koma Narîn, Mîdya, Xelat û Newroz û hejmarek mezin ji xelkê bajarê Qamişlo û her nûênerên komekê li ser rola koma xwe di aliyê pêşxistin û parastina keltorê Kurdî de peyivî û hin ji berhemên xwe yî kevn wek kasêt û wêneyan pêşkêşî amadebûne kirin û tekez kirin ku wê berdewam bin li ser xebata xwe. Karîbûn rolekî di civakê de bilîzin. Me weke komele xwest çend koma ji wan weke nimûneyê vexwendî vê semînarê bikin da ku her yek jê li ser karên xwe, ser barên korên xwe biaxivin ew kom jî ev in, Koma Mîdya, Koma Narîn, Koma Newroz û Koma Xelat. Navînakê Ebdirehman Hisên Ebdirehmanê Sorê bû. Muderebê wa debekata kî bû? Muderebê wa debekata ê Dîlana ji nav komê bi xwe bû. Ku em bêjin em kurd in weke netew em em cuda ne ji xelkê. Yanî em miletekî başqe ne ji ereba an ji firsê an ji ewropiyê. Şirûtê wê çi in? Sê şert in. Sê şertên esasî in. Destpêkê ez gelek spasiya Kanata Ark dikim li ser vê beşdariya wê vê semînara me de, semînara Kola Soparto ya ku îro da. Rastî ev semînar hatibû girêdan rola komên folklorî li ser gelek parastina kelepûrê kurdî de. Wek em koma folklorî gelek kar karek me karên me yê baş hene. Me karîbû ji destpêkê sala 1981 ta roja îro em bimînin li ser xwe wek komek folklorî di ber parastina folklor û hunerê kurdî de. Em bandorek me yê baş heye ku em karîbin em kar dikin çi di warê şanoyê de, çi di warê muzîkê de, çi di warê dîlana de ta roja îro ev koma dimîne li ser xwe roj bi roj geştir dibe bi Kurd Kurdistanê û şehîdên şoreşa Sûrî bi tevahî û spas ji we re. Û di dawiya wê de hevpeyvîn pir giring çêbûn li ser filklor û keltorê kurdî di navbera amadebûnan û niwênerên van koma. Û semînar dewlemend bû bi pirs û bersivê wan.